مەلا ئەف چ کین و کەلەجانە بەرێ دلێ من ببرینە مەلا دگوهێ جوگرافیێدا بپەیڤە ji dîroka bêdad bipirse ne bi xameyê bi şûrê sitemkaran devdixwîn hatiye nivîsandin mela çend êl û karwanên şerxwaz çend keleş û nijdevanên bêwijdan serê min dane ber hêranê namûs bin pêkirin buhatirîn saman birin bi talanê çima tu dilkorî mela nêr ji mêyan bi xwîna narincî cuda kirin goştê pis û dotê ji dayîkê re berxwedar kirin ev girdeyên hezar û çarsed salan neniviyane li parsûyê mirovîniyê dar û qamçî tîrik û xincer tûş kirin dûya rûmetê hêj ji difna te nedayî mela pakîzadeyên nazik li bazarên jinfiroşiyê bêbuha û erzan hatin firotin porbirişkên Erebistanê li mîrnişînên dewleta Îslamê zir tundrewên cîhanê keç û biçûkên me li hevpar kirin mela dilê bi derd û jan bêtir xemgîn neke çêliyê maran di paşila belengaziya me de xwedî neke gotar li pey gotarê kew li kilzeran bêtir nexapîne rêgir û telenkeran welat li ser pişta heman olê ava kirin welatekî me hebû bi saya serê we dijminan ew jî wêran kirin mela